سرکوکیلا کوما دم پارتی کولیستان کلیچکو چیغید درباره گشتانین داویده لمجلس ترکیه داخویان یکدا. کولیستان کلیچکو چیغید دیار کر گو دوی اکتورین پیواجوی ورن پاراستن او اف قانون هر کسی بحوینه. Serokvekîla Koma Dem Partiye Gülistan Kılıç Koçyiğit li meclisê di derbarê geşedanên Rojavê de daxuyanî da. Koçyiğit di destpêka axaftina xwe de komkijiya geliya Zîlan şermezar kir û kesên hatine kuştin bibîr anî. Koçyiğit diyar kir ku peywira meclisê ew e ku li gor pêdiviyên gel qanûnan çêbike her wiha li ser lûtkeya NATOyê jî got welat bûye girtîgeheke vekirî. Koçyiğitê ku salvegera şewitandina çekan ji bo welat wek dîrokeke nû pênase kir û ev peyam da. Rapora Komisyona Meclisê nexşereyek bû. Lê hê jî ew pêşniyar pêk nehat. Li bende çi ne? Divê ew pêşniyar yekser bibin qanûn. Divê aktorên pêvajoyê werin parastin. Qanûn divê dabeşkirî nebe û hemû endamên rêxistinê di nava xwe de bihewîne. Girtiyên siyasî werin berdan, statoya Öcalan bê misogerkirin û şert û mercên wî yên xebatê bi qanûnan bên misogerkirin. Ziman û nasnameya Kurdî divê bi qanûnan bê misogerkirin û ew yek ji bo aştiyeke mayîn de hewcedariyeke bingehîne. Gülistan Kılıç Koçyiğit her wiha bang li hemû partiyên siyasî kir vê berpirsiyariyê bi hev re bicih bînin û beriya meclis navber bide bi hev re çarçove qanûnek çêbikin. Herî dawî Koçyiğit li ser pirsa rojnamegeran diyar kir ku şandeya wan dê di nava heftê li ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyê hevdîtinên xwe bidomînin.